Hêzên Rûsî li Sûriyê di encamdana dewriyên xwe de li ser sînorê hevbeş di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê de berdewam in. Herî dawî jî dewriyên wê yên leşkerî, bajayî û asmanî li her sê parêzgehên Hesekê, Reqa û Helebê li rojhilatî Feratê û Sûriyê birêve çûn. Lîwa Yûrî Burinkov, Serokê Navenda Lihevhatinê ya Rûsya li Sûriyê roja Înê ragihand, polîsên leşkerî yên Rûsyayê dewriyên xwe li ser sînorê hevbeş di navbera Sûriye û Tirkiyê de di navbera Erada Mezin û Qeremaniyê li parêzgehên Hesekê û Eyn Îsa, Şwêxan, Ecamê, Qereqozaq li parêzgeha Helebê encam dan. Burinkov serbar kir ku çekê asmanî yê Rûsiyê dewriyên asmanî li ser Kobanê û bajarokên Koyrs, Mitras, baregeha 509 Koyrs encam dan. Her di vê derbarê de roja duşema borî Mewlûd Çawîşoglu, Wezîrê Derve yê Tirkiye di dwaneke rojnamevanî de ragihandibû ku Amerîka û Rûsya bi tu awayekî pabendî rêkeftinan li gel Tirkiye derbarê rojhilatî Çemê Feratê nebûne û eger xalên rêkeftinan bi temamî neyên bicîkirin wê demê Tirkiye neçar dibe dubare êrîşî bo ser Rojavayê Kurdistanê û rojhilatî Çemê Feratê bike. Piştî gefên Tirkiyê bi berdewamkirina operasyonên xwe li Rojavayê Kurdistanê bi du rojan hişyariya Rûsya jê re Tirkiye ragihand ku netêgihiştinek di wê pirsê de hebû û ew operasyona xwe encam nadin. Sergî Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsiyê, roja Çarşemê di kongrekê rojnamevanî de ragihandibû ku balyozê Rûsî li Enqereyê pêwendî li gel berpirsên Tirkiyê derbarê zelalkirina nûçeya destpêkirina Tirkiyê ji operasyoneke leşkerî re li bakurê Sûriyê kirine û Tirkan ji diplomatkarê Rûsî re tekez kir ku netêgihiştinek di vê derbarê de heye û Enqera tu gumanên wê di karê Rûsya di Sûriyê de tune ye. Ev dewriyên Rûsî di çarçoveya rêkeftina Rûsya û Tirkiya ya 22 ê meha borî de li Sûçiyê ya bi navê rêkeftina têgihiştinê tê. Li gorî wê rêkeftinê, polîsên leşkerî yên Rûsya li ser dirêjehiya sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re lê derveyî devera aram ango Serêkaniyê ta Girê Spî dewriyên xwe ji bo parastina sînorê Tirkiyê û dûrxistina Hesedê ta bi sih kîlometrî ji sînor birêve dibin.